Bînerên hêja wekî ku niha we dît gelek peyam îro ji Dihokê derketin hetanî civîn jî ên girîng li wê derê hatin lidarxistin. Ji bo nîqaşkirin û şîrovekirina avan civîn û peyaman niha endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Birêz Salih Muslim mêvanê me ye. Bavê welat dema we xweş be we jî îro ev rojeva han şopand yanî rasta rast wê ji te bipirsim îro we çi peyam ji Dihokê wergirtin bi gotineke din çi name îro ji wê derê derketin? Belê. Spas ji bo we derfet da me wê didiyan jî bi rastî gelekî em kêfxweş in. Rojeke wanê ku gelê Kurd gişkî li bendê bû ku em gişkî li ser platformeke wiha dixwaze bira berpirsyarên Rojava bin, dixwaze bira berpirsyarê Başûr bin. Li hevdu rûnin, bi hevdu re biaxivin. Bêguman her çar parçeyê Kurdistanê çavê xwe lê bû. Ew jî tiştekî gelekî pîroz e. Bêguman însanê me ku çûyî vê derê dixwaze bira berêz Mezlûm Ebdî bê, dixwaze bira berêz Îlham bê. Derdên me anîne ziman, xwestekên me anîne ziman. Belkî ji me wan ne tiştine nû ne lê hema li platformeke wiha tevayî dinê lê gudarî dike. Ji her kesî tê de hebûn di wê platformê de. Kesên navnetewî hebûn, akademîsyen hebûn, ji her çar parçeyê Kurdistanê tê de hebûn. Gişkan bihîst dengê Rojava bihîst ku em çi dixwazine, çi naxwazine û bêguman piştgiriyê xwe jî anî ziman. Wê gelekî tiştekî baş e. Lê hema em hêvî dikin yanî wê pêvajoyeke nî veke ji bo hevkarê Kurdistanê, ji bo yeketî gelên Kurd, partiyên gelê Kurd, hêzên netewî, hêzên demokratîk ku kanibin hîn bîtir berfereh bikin, ku kanibin kongreke netewî jî çêbikin wê çawa hîn baştir e bi kêfî gelê Kurdistanê, bi xwesteka gelê Kurdistanê tevayî ye. Em di wê bawerê de ne. Gaveke gelekî pîroz e. Em hêvî dikin lê wiha nesekine temam bibe. Belê. Çiqas girîng e di vê demê de yanî aliyên Kurd li hevdû rûnên, li hevdû guhdarî bikin, behsa çareserkirina pirsgirêka xwe bikin di vê dema han de ku him Sûriye, him Iraq, him Tirkiye giştî Rojhilata Navîn tê re derbas dibe. Belê gelê Kurd bi hewceyê vî tiştî ye. Bi rastî yanî di dîrokê me de ya hana ku em pir pê diêşên ku tim hêzên me Kurdî li dijî hevdu bi kar anîne. Yanî kesên ku berjewendiyê gelê Kurd ê Kurdistanî naxwazin tim ketine neve li hevdu sor kirine, însan bi hevdu re bêhizûr kirine, bi hevdu re nede û nestandine, xweşik pişt hevdu negirtine. Lê hema di vê platformê de em dibînin Ku gişkî li gel hev tune dilê xwe ji hev du re vekin ez texmîn dikim tu pirsgirêka namîne û gelekî kurd gişkî pê kêfxweş in. Û bi taybetî ji bo rojeya me yê Kurdistanê jî me dîn yanî hem dixwaze bira ENKS be hem dixwaze bira ê Rêveberiya Xweser be Berêz Mesûd Barzanî, Mesrûr Barzanî gişkî li wê derê bûn nêçîrvan bi alîkarê wan a. Yanî bi rastî Kurd gelekî pê kêfxweş in. Em hêvî dikin yanî ew tiştê hana kêmayê ku derbas bûyî jî careke din tekrar nebin. Ev waya jî bi xwestekê dilê gelê Kurdistanê gişkî ez texmîn dikim. Baş. Ev yanî ev gavên ku em niha dibînin, ev hevdîtinên ku derketin, daxuyaniyên erênî yên ku hatin bihîstin, bi dîtina te bi çi ve girêdayî ye? Yanî piştî çi ev gavên bi vî awayî hatin? Kurd çawa karîbûn careke din li hevdû rûnên, li hevdû kom bibin? Bi rastî jî wekî we got, pirsgirêkên berê bidin aliyekî. Belê, na di Rojhilatê Navîn de konjektor gişkî tê guhertina bi rastî. Yanî rolê ku Kurdan lîstî dixwaze bira Rojavayê Kurdistanê be, dixwaze bira li Başûr be û tiştên hana ku li hemberî mirovayê gişkî derketî meselê îrhab e yanî meselê ê terorîzmê ku derketî li ser gişkan dinê gişkî tehdîd e. Îcar ji ber wê Kurdan jî di vir de gelekî ew e yanî em kanin bêjin îmtîhaneke gelekî baş da. Koça kesekî van hesaba nedikir ku Kurdên Sûriyê yanî Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku rabin vê berxwedanê bikin û gelê Kurd gişkî rabe piştgirê bike vê hesaba nedikirin. Ji ber wê wê hesab nenî derketine holê. Yanî Kurd îro bi rastî ku tevayî li Başûr, li Rojava, li Bakur. Gişkê ev dibigirin yanî va xwesteka me ku me digotî Kurd vê pêşengî demokratî bikin û vê jî îro derdikeve holê yanî xelkê gişkî çavê xwelî ye ku Kurd di Rojhilatê Navîn de kanin rolekê demokrasiyê bilîzin, biratiyê gelan vê projeyê nîhana ku Berêz Ocalan pêşkêş kirî ku kanibe gelan gişkî kome ser hev dike çavê xelkê gişkî lê ye. Wê ana ku pêk tînin jî îro bi taybetî Rojavayê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê. Ez ji ber wê alî va konjektorê siyasî hana ku hatî çêkirin ê nî derfetê nî derketî bêguman derfet Kurdan bi xwe çêkiriye. Yanî têkoşîn dane bi hezaran şehîd dane hetanî gihiştine vê astê. Û îro jî va gişkî li pêş te pêş dinê gişkî diyê dinê gişkî pê hisiyayê ku gelekî Kurd heye li vê derê demokrasiyê dixwaze, wekheviyê dixwaze, aştiyê dixwaze, dixwaze bi gelên dîn re jiyan bike. Ji ber wê wî hêvî dinê gişkî yanî piranê dinê gişkî pê ve hatî girêdan û berjewendiyê xwe jî tê de dibînin. Ev derfetana gişkî Kurd jî bi xwe hisiyane, Kurd jî bi xwe hisiyane ku kanin roleke dîrokî bilîzin, dixwaze bira li Başûr be, Rojava be. Pê dihesine ku ew jî bi rastî kanibin vê pêvajoyeke baş li Rojhilatê Navîn bimeşînin. Bêguman vê ji bo berjewendiyê gelê Kurd gişkî û tevayê gelan in, yanî gelê Rojhilatê Navîn gişkî vî tiştî dixwazin. Di konferansa Yekrêzî û Yekhelwesta Kurdî de eger bê bîra te wê demê jî min ji te pirsî ku çi girîngiya vê konferansê ye di vê demê de bi taybet li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê te bersiveke bi vî awayî da ku êdî ti kes nema dikare bi Kurdan bilîze. Ji wê çaxê û heta niha û piştî lidarxistina van civînan îro tu ji bo vê çi dibêje? Belê rast e, ji xwe wê encama yanî ji wê derê de dest pê kir û heta niha jî tê. Yanî bira tu vê jî zanibî ne ji niha de ve xwesteka me ji 2013 de û heta niha em li pê vê pêvajoyê ne ku em gişkî li hev dirûn in. Tiştek me negerek em ji hev re rûn bes dilê xwe ji hev dira vekin. Derdî me gişkî yek e. Yanî bi rastî Osman Baydemir jî axaftineke gelekî baş kir. Got kefenê ê ku Sykes Picot ji me re kirî me çirand. Rast e. Îro ew kefena tê çirandine. Îro gelê Kurd radê bi xwe dihesê. Gelê Kurd ji nêv erdê derdikeve careke dîn jiyane çê dike. Ê boya jî gişkî bêguman pêvajoyeke yanî encamê xwe ne û encamê hişyarbûnê gelê Kurd e. Dixwaze bira siyasetmedarê Kurd bin, dixwazin hêzên hana ku Kurdan re eleqedar bin. Vê vejînê dibîne ku Kurd gişkî rabûne li ser piyan in. Kanin tiştekî bikin, kanin kanin bi xwe qederê xwe jî deynin û qederê miletê din jî deynin. Ê ji bo vî awî bi rastî pêvajoyeke roj bi roj herkê ku dare zêde dibe em hêvî dikin ku hîn jî berfireh be hetanî kongreke netewî, merceyeke netewî ji bo her çar parçeyê Kurdistanê Çê bibin wê wê çaxê hêvî gelê Kurd gelek bi cî werin. Endamê Desteya Hevserokatiya PYD'ê Salih Muslim bavê welat gelekî spas. Hûn beşdarî bultena me bûn û we nerîn him şîrove û him jî hestên xwe derheqê bûyerên îro de bi me re bi parve kir. Spas.